22 sal ji beriya niha di nava bajarê Zaxo de trombêleka TNT kirî dipeqit û bi sedema wê yekê jî pitir ji 200 kesan dibine qurban. Ev cihe jî cihekî em dê bêjîn hemî xelk lê kom dibîn, ne bes xelkê Zaxo bi tenê. Ji Silêmaniyê bigire heta Tirka û ticarê Tirka û ticarê me û feqîr û jar û kirêkar û meydanka kirêkara ji bo yanî wextî çûbane embareka ticarekê barek bo deynaba balek bo vala kiriba ew jî li wê rê kom dibîne. Ser hemiyê re çavê her kesekê li saetekê başol kiriba ku bo rojê di Erefatê bîn ku çûba bo biçikê di xwe tiştek kiriba bo cejnê. Talî cejna me bî xwîn û şîn û tazî. Ya me hemî xelkê Zaxo jî. Gelekî xemgîn bû. 100 kelexêt mirova li van ra bûn. 200 kes birîndar bûn. 17 18 kes heta nûke jî bê serûşîn nasnamê tu nehatine dîtinê. Yanî dîmenekî bi wî rengî bû ku bo me tiştekê taze bû. Zaxo bajarekê biçîk bû rojekê de 100 şehîd, 200 300 birîndar. Bêserûşîn, telefon û alavê ragihandinê nebûn. Her kesekî mirovê xwe digeriya, her kesekî nasnama mirovekî digeriya. 27 Şubatê ew roja xabîrê Zaxo bi xwînê sor bû. Mîna qeymeqamê Zaxo jî dibêje, ev karesata ji hindê mezintir e ku bê hêsanî bê têşkerêkirin. Belê bikin ez û me hêşta qeziye şindê mesrek û bi sanahî bête keşifkirin. Ji ber hindê çi elan nebî heta nûke û çi dîmenî nebû vê ew dê pêş. Li demjimêr nehî spêdehiya 27 Şubatê sala 1995ê ku hevdem 27 Remezanê bû, trombêleka bi rengê sor ku helgirê 500 kîloyên TNT'ê bûn dipeqit û bi sedema wê yekê jî nêzîkî 95 kesan canê xwe ji dest dan û pitir ji 150 kesên din jî birîndar dibin û ji beriya niha jî li ser vê kiryara terorîstî aliyên siyasî hevdû bi vê kiryarê tometbar dikirin û heya niha jî ev keyse bi helawîstî maye û tenê di salvegera vê rojê de ev roj bi çend merasîmekên sade birêve diçe. 27 Şubatê dema li cem Zaxoya tê bihîstin yekser TNT tê bîra xelkê vî bajarî û ew TNT'ye bo sedema 200 qurbaniyan. Lê heya niha ev keyse nehatiye êk alîkirin û mîna berpirsên vî bajarî jî dibêjin. Dîv çûn li ser vî keysî berdewam e. Ehmed Zaxolî NRT Zaxo.